Komkujiyek ji aliyê Rûsyayê ve li gundewarê bajarê Helebê hat pêk anîn. Di encamê de bi dehan welatiyên sivîl bûn qurbanî. Rûsya jî ji aliyê xwe ve pêk anîna operasyonan li Helebê reddike. Îro balafirên Rûsyê li bajarokê Erradê yê gundewarê Rojavayê Helebê komkujiyek pêk anî. Û di encamê de herî kêm 7 welatiyên sivîl hatin kuştin û bêhtirî 20 kesên din jî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyên meydanî hatin veguhestin. Balafirên Rûsî her wiha û li gorî malpera Qasiyûn operasyonek li bajarokê Kefirnasih li gundewarê Rojavayê Helebê pêk anî. Û di encamê de welatiyekî sivîl hat kuştin û bi dehên din jî birîndar bûn. Her wiha di encama bombebarankirinê bi bombeyên hûşî li bajarokê Qebtan el Cebel 7 kes birîndar bûn. Her wiha taxên El Sikkerî û El Firdevs jî ji aliyê topxaneya rejimê ve hatin armanckirin ku di encamê de gelek ziyanên maddî gehiştin mal û mulkên welatiyan. Her di vê derbarê de Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov ragihand ku armanca operasyonên wan li Sûriyê tenê rêgirtin li ber hatina terorîstên Daişê ji Musil berf Sûriyê ye. Lavrov di kongrekî rojnamevanî de piştî civîneke xwe bi hevşanê xwe yê Amerîkî John Kerry re got ku hêzên wan yên asmanî bi hevkarî li gel hêzên rejima Esed tenê li her du parêzgehên Idlib û Humsê kar dikin ji bo rêgirtin li ber revîna terorîstên Daişê ji Musil berf Sûriyê ve. Weke amajakirin ku balafirên wan tu operasyonan li Helebê pêk nayînin. Rewangeha Sûriyê jî ya mafê mirovan belav kiriye ku duh li taxên bajarê Helebê yên dibin kontrola opozisyonê de herî kêm 25 welatiyên sivîl ji ber bombebarankirin û topbarankirinê hatine kuştin.